edilmek zorunda Di serdema pandemiyê de xelk xwe ji deverên qerebalix dûr dixin û ji bo dûrketina ji stresa bajêr berê xwe didin xwezayê. Di vê çarçoveyê de jî Koma Werzîşên Xwezayê ya Wanê çalakiyek li dar xist. Endamên Koma Werzîşên Xwezayê ya Wanê berê xwe dan herêma Xewsê Geylanî ya Xîzana Bedlîsê. Di meşa ku 90 kes beşdar bûyîn de serdana şûnwarên dîrokî yên Bedlîsê jî hat kirin. Serokê Koma Werzîşên Xwezayê ya Wanê Omer Demez amaje kir ku meşên wiha hem ji bo laş û hem jî ji bo giyanê mirovan sûdmend in. Koronavirus nexweşiyek li dinyayê tevê xister nav pencê xwe û heqeten nexweşiyekê gelek zor e. Lê em daxwaza me ew e derkevine geşta, derkevine çiya û derkevine cihê xweş da ku hûn nefesakê baş û hêlmekê xweş hildin ku hûn ji vê koronayê xelas bin. Di meşa rengîn û dirêj de di heman demê de ji bajarên din ên Bakurê Kurdistanê jî xwezahez û werzîşhez beşdar bûn. Abdulkadir Adiyamanê ku ji Colemêrgê hatî û beşdarê meşê bûyî anî zimên ku bi dîtina deverên wiha bedew û dîrokî gelek keyfxweş bûye. Ez bi xwe jî neqla ewilî hatîme vê minteqê, na ev hîzana ye, min lê gay daye. Coğrafyeke, xwezayeke zêde xweş e. Yanî keyfa insan pê tê. Rêyê wê piçikê tengasî tê de hene, bes xwezayeke zêde xweş e, payîzeke direng, mirov reng bi reng darûbara dibînê, bêhna meriv de fireh dibe. Armanca me ew e, wextê hewla biharê ez dîsa bibim vir. Meşa ku danê sibê dest pê kirî heta ber bi êvarê ve 8 demjimêran dom kir. Organîzatorên meşê didin zanîn ku ew ê çalakiyên xwe yên bi vî rengî bidomînin û gelek deverên din ên herêma Serhedê di çarçoveya van meşan de di heman demê de bidin nasîn jî.